Bi navê Xwedayê herî dilovan. Gelê me yê serbilind û dilsoz. Gelî beşdaran ji her deverek Rojavayê Kurdistan. Li va kat û demê dilê her Kurdekî li rûyê cîhanê bi we re ye. Bi navê hunermend û rewşenbîr û cotyarên gundê Gorda em we bi dilgermî hembêz dikin. Ciyê rêzê ye her gavik we li oxirxazî û nirîna herî dawî ji bo cangoriyê hunera Kurdî. Êşek giran e, birînik bê hevpa ye, bi gotinekê birîn nayên şirove û ravakirin. Li derdora xwe temaşe kin, çiya jî xemgîn in. Carna li êşa mirovan kevir û kuçikên çola jî dinalin. Darên zeytûnê digirîn. Qet li van gotinan matmayî nemînin. Ji ber dengê ciwan, dengê nalîna çiya bû li bin topbarana balefiran. Dengê êşa birîna darên merx û zeytûna bû. Dengê hêstiyên bav û kala û şehîdên me yên berbat kirine. Dengê qêrîna zaroka li devî hut û balinya li binê behra bû. Dengê giriyên dayika li tariya şeva reş li ber landika şîrmijan. Dengê zîz û nazik, neynika êş û azarên çiyayê Kurmêc bû. Bazê hêlîna xwe li rex çemê Efrînê hate ber talana qurik û qertelan. Ey Amûda delal! Ma çima bavê Mihemed ev zarokê Efrînî ji nava agirê sînemê rizgar nekir? Çima te tiliyên zêrîn qirika bilbilan neparast? Gelî guhdaran, lêborînê ji we dixwazim çend rixneyên min hene. Heya kingê em ê zindiyên xwe bi mirî kin û miriyê xwe zindî bikin? Dema mamoste zindî bû em lê xwedî bihatana û me dilê wî neêşanda wê îro li pîşa me ne laşekî bêcan ba. Heya kingê em ê rewşenbîrên xwe bidin paş û çavkurên xwe bidin pêş? Bangek ji bo partiyên me. Em destê we radimûsin bihêlin hunermend azad bijîn. Her kes piştgiriyê bidin wan. Tenê ew ziyana nêkokiyên we dikişînin. Gelî guhdaran, ez tu reklem û diayê ji kesî re naweşînim. Wîn bi xwe rûpela hunermend ciwan ya YouTubeê temaşe kin. 1700 şopînêrê wî hene. Mixabin xwediyên rûpelên lewja, sixêfa, gotinên vala zirxên zêrî wergirtine. Gelo ev hişmendiya miletekî herî kevnar xwediyê hezar dastanan û zimanê herî kevnar bingeha zimana ye? Mixabin hîn em nizanin kê bişopînin, piştgirî bidin kê. Heger me rûpela hunermend ciwan bişopanda û em piştgirî bana jê re, yeqîn îro em ne li ser mezelê gundê Gorda bana. Bazirganî û dewlemendê me tenê li vê rojê hiztirên rondikên tîmsaha dibarînin. Bawer bekin serkeftina me bi piştgiriya henermend û rewşenbîr û siyasetmedarên me ye. Li dawiyê sersaxiya gelê Kurdistanê û gelê Efrîna birîndar dixwazim, sersaxiya malbata mamoste Ciwan dixwazim û bi taybet sersaxiya mamosteyê zaroktiya min Esmet Hesen dixwazim. Can û oxir be bavê Selah Bilbilê xemgîn silav ke. Silav li beşdaran, aramî li giyanî hunermendê nemir Ciwan Hesen. Silav.